Derbarê egerên êrişên Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê êrişên esmanî berdewam in. Yanî her deqe deqe saet saet bi şev berdewam in. Lê egerên êrişên zemînî hene ji bo kontrolkirina beşeka din ji Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiyeyê ve wekî beriya niha Recep Tayyip Erdogan gotiye dibêjin vê carê ne gef in, vê carê rastî ne. Hêzê kom dikin, serbaz û tankan dibene ser xaka Rojavayê Kurdistanê. Vê mijarê digel berêz Ferîd Se'dûn şirovekarê siyasî li Qamişlo gotûbêj dikim. Berêz Se'dûn êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Çareser çi ye ji bo vê yekê ku ev êrişe rû nedetin li Rojavayê Kurdistanê? Êvar baş, yanî mixabin bi hezirkirina wênayê ji mehan de ye. Yanî em gelekî hewl didan Tirkiye karibin vê operasyona hanê bi kar bînin lê kes li dijî hîna derdiketin. Yanî helwesta navdewletî çi a Rûsa be, a Îraniya be, a Amerîkiya be dijî van xwestekin Erdogan derdiketin. Lê di ana di vê derfeta ana ka de hat xuyanîkirin yanî qaxezên di destê Erdogan de û destê hikûmeta Tirkiyê de xweş yanî feşareke lîstin li ser Amerîkiya jî û li ser Rûsa jî gilopeke kesk bidin Tirkiyê û artêşa Tirkiyê gi êrîşê xwe bike. Em dizanin yanî ev çend meh çêbûn ji lotkeya Tehranê de di meha heşta de dîsa xwestekeke yanî Tirkiyê hebû gi derfeteke jêr bê vekirin vê operasyonê li dar xe. Lê dîsa jî nikarîbû yanî erêkirina Îraniya û Rûsa li ser bi dest bîne. Ji ber wilo jî yanî weke rêkeftinek hemahengiyeke biçûk navbera wana diçêbû gi destûr dane ji aliyên drona di êrîşê xwe bike li ser weke ew dibêje yanî endamên pkk di Sûriyê de. Lê ana ev derfeta nû hat xuyanîkirin ki yanî tiştê ki Erdogan dixwest û qaxazê xwe yekî bi kar anî li ser Amerîkiya û Rûsya ew karîbû yanî berjewendiyna pêk bîne. Nerîna me de yanî wê bêhtir berfirehtir bibin ev operasyona hanê. Çima ji ber yanî Tirkiye weke derfeteke jê re vebûyê ger gihiştin yanî êrîşên azmanî bike aneka awaya jî wê hetanî dawîkê bi vê erêkirina hanê wê bi kar bîne û wê karibe yanî ki ber xwe bêhtir fire bike. Ji ber yanî sedemên hene ji ber vê berfirekirina hanê di şer de. Yek jî yanî Amerîkî di wê baweriya hanê de ne Weke projeyeke wan a di Sûriyê de heye, dixwazin ku Tirk û Rûs li hev kevin. Yanî çawa çêbibe, yanî êrîşên Tirka li ser Qesedê çêbibin, nêzîkî Rûsa bin, dê kesin Rûsî yan dixwazin Rûsî tê de. Berêz Ferîd, Tirkiye jî dibêje mafê me ye em bergiriyê ji welatê xwe bikin, ji asayîşa welatê xwe bikin li gorî madeya 51 ya Carnameya Mafê Nêvdewletî. Dibêje ku hêzên Rojavayê Kurdistanê metirsî ne li ser welatê me. Di herî dawiyê de li 13 mehê li Teqsîmê yanî êrişa xwekujî dirust kiriye. Ev êrişe ji aliyê hêzên YPG'ê ve, hêzên PYD'ê ve dirust bûyne. Yanî rast e gelo YPG, PKK, PYD hincetê didene destê Tirkiyeyê, rê ji wan re xweş dikin? Yani di nerîna me de PKK ne hetanî vê asta hanê yanî nizane ge vê vê bihane hanê têke destê Tirka de. Ew dizanin yanî Tirkiye li hincetekê digeriya ji bo êrîşa xwe pêk bîne û ev wek diyarîk bû ji Tirka re bi rastî yanî teqemeniya gil Teqsîm çêbû 13 mehê de yanî diyarîk bû xelatek bû ji Tirka re ge kar bînin û bikin Yanî hiceteke ji bo êrîşa xwe li dar xin nemaze ke kesên sivîl tê de bûn qurbanî. Ji ber wilo jî yanî ewaya biriya van qurbaniyên sivîl de wêna feşareke li Amerîka û li civata navdewletî dike dibêje yanî rewşa min î asayî rewşa min î ewlehî di astengiyekê de ye di bin destê terorekê de ye divê ke ewaya jî bi dawî be yanî divê ke ez rewşa xwe yê ewlehî saz bikim û durist bikim. Ginekeve bin êrîşên va teqemeniyên hanê de gi sêvîl tê de dibin qurbanî. Ev yek ji wan hicetê gi Tirka bi dest xwe ve anî û pê kirin yanî weke sedemeke ji bo vê êrîşa hanê li ez dibêjim yanî pkk ne ne di wê ne di wê yanî nezaniya hanê de ye ki karibe vê hicetê bidê tê. Lê tiştek pîde heye di vê de kê dijî yanî fi hal gi pkk pê rabûbe yanî bi vê teqemeniya hanê ewaya wê ne Ji bo Sûriyê bi awayê ji ber hevdîtinê di navbera hdp û AKP'ê de çêbûne ji bo hilbijartinên sala bên, ew ya jî naxwaze hetanî anaka yanî di nerîna min de yanî pkk naxwaze hdp û AKP yanî nêzîkayîkê li hevdû bikin û bigihên rêkeftineke ge rewşeke aramî di Tirkiyê de çêbibe. Rol û bandora pkk tê de kêm bibe yanî di Tirkiyeyê de eva jî nakeve ber berjewendiyên pkk de. Kewate serê her pirîzgirîkekê, her probleme, her kêşeyekê pkk ye yanî naelîtin nizîktiya navbera HDP û AKP dirûst be yan Kurdan Tirka dirûst be. Lê pirseka din li ser Emrîka ye. Beriya demekê Emrîka ragihandiye ku mafê Tirkiyeyê ye berevaniyê ji xwe bike li dijî tîrorê. Lê ev e serê heft salan e. Emrîka digel hêzeka Rojavayê Kurdistanê ku HSD hevpeymanî heye, alîkariyê dide wan. Di nava wan de hêzên serbazî hene, di nava wan de bingeh hene. Yanî tu çawa şirova vê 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 pirsê dike yan vê mijara Emrîka dike? Di demekê de digel hêzên Kurdî hevpeymanî heye, di aliyekî ke dibêje mafê Tirkiye yanî li dijî tîrorê bicengî, şer biket. Yani Amerîkî çawa yani di siyaseta Amerîkî ew hevalbendiya wêna bi kesên yani bi bi rêxistinên xwecihî re ne hetanî dawiyê û avaya hatî dubarekirin di Efxanistanê de û di deverekê de yani ji ber wilo jî wextê gava ku dibe yani bibe rewşeke berhevî yani bibe bavêje balansekê navbera bercewendiyên Amerîkiya bi Tirka re ya bercewendiyên wana bi Qesedê re ji xwe yani eva tiştekî ne hewcî bersivê ye yani Amerîkî û Tirk bêhtir yanî rêkeftinên navbera wan Tirk dewleteke mezin di NATO de ye, danûstandinê wan a leşkerî, aborî, siyasî, diplomasî bi Amerîkiya re di asta gelekî bilind de ne yanî û dora hewceteke Amerîkiya bi Tirka heye li ser sînorên Rûsan e û şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de yan dikare gelek sedema bêjin û wextê ki bê a dawîkê Tirk karin feşarekê li Amerîkiya bikin ji ber têkiliyên navbera wan têkelên sereke ne yan di asta gelekî bilind de ne. Hevpaymaniya Amerîkiya bi Qesedê re hevpeymaniyeke demkî yanî anaka Amerîkî projeyeke wana di Sûriyê de heye û mihtacî kesin li ser erdê bin alîkar bin wana re. Dora Amerîkî venaşirin. Amerîkî dibêjin yanî ev rêkeftiname ya alî alîkariya me bi Qesedê re ji bo şerê li ser terorê dibe. Birêz Ferîd Se'dûn, şirovekarê siyasî li Qamişlo gel me bû. Gelekî spas birêz Se'dûn.